Vê sibehê xelkên Bakur-Rojhilatê Sûriyê bi hemû bajarên xwe temaşevanên hêja êdî çavê xwe li ser hatina berfê vekirin. Êdî bi hatina berfê gelek kes kêfxweş dibin, wêneyan dikişînin lê yê ku herî zêde zehmetiyan dikişînin hêzên ewlekariya hundirîn in ku li ser darê lingan êdî parastina bajaran dikin. Niha jî ji bona kê em rewşa wan nas bikin, rewşa bajarê Qamişlo nas bikin, em ê yekser berê xwe bidin cem nûçegana xwe Cudî Elî li gel me hazir e. Cudî dema te xweş be ez te zêde li ber berfê nehêlim. Rewşa li ba te çawa ye kerem bik. Belê Aras dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe vê sibehê de li hemû bajarên hema bêje Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê Piştî sê salan careke din berf dibare. Bi rastî jî ji vê sibehê de saetên sibeha saet şeşan de heyanî vê kêliyê jî hîna berf nesekiniye. Tevî vê yekê jî hem hêzên ewlekariyê bigire ji xebatkarên şaredariyê bigire ji mirov dikare bije kesên ku xebat dikin, kesên ku ser karê xwe ne hemû jî di nava em bêjin ser karê xwe de ne. Dîsa jî îro tevî îro sê sal tenê ji sersalê re mane ku êdî ev sal bi dawî be em derbasî sala 2025 26an bibin. Ji ber vê yekê jî hêzên ewlekariyê berê jî di nava bajar de bûn lê bi awayekî xurttir hîna daketine nava kolanan da ku parastinê hîna bi awayekî xurttir bikin. Ev sal jî bi awayekî Aştî ser her kesî re derbas bibe. Niha li vir dîbinen hêzên ewlekariyê. Ez dixwazim hinekî dîmenên derdorê jî ji we re bidim. Ji xwe niha em li qada Rojava ne, qada ku nû hatibû çêkirin, navê li Rojava lê hatibû kirin. Hinekî dîmenên wê û xweşikbûna bajar di nava berfê de jî bidim. Yanî hemû derdor bajar spî bûye, di nava berfê de maye. Tevî vê yekê jî weke me got hîna liv û tevgera xelkê jî heye, her kes jî li ser karê xwe ye. Ji zêdetir jî hêzên ewlekariyê jî di nava parastinê de ne. Dîsa jî li her deverê tevî ku li vê derê agir jî dadan car caran agirê wan jî vedinde lê li vir ew parastinê dikin. Dixwazim niha nêrînekê werbigirim. Dem baş çawa yî? Çawa yî baş î? Merhaba ser çava. Destpêkê sersala we pîroz be ji xwe du roj sersal mane. Nava vê berfê, nava vê sermeyê de hûn derketine parastinê ye. Ji bo vê xelkê, ji bo vê sala nû hûn çi dibêjin? Walla heval rewş baş dimeşe û ji bo welatê xwe jî yanî çi ji bo hevala bê xwestin em ê bikin wekî di serkeftin. Tu çi dibêjî ji bo sala nû, saleke çawa derbas bê? Walla heval salek baş û xweş. Ev berf vê sibê we dît ji bo çawa bû? Piçek serme Dixwin bes ji bo miletê xwe çi ji bo ji me bê xwestin em ê bikin. Saet xweş spas ka em werin cem te. Tu çi dibêjî? Tu çi dibêjî؟ شو بتقول؟ مشان مشان حماية المجتمع. والله مشان حماية المجتمع ما الكل واقف على عمله وعم نوقف على عملنا يعني من كافة القوات عم نتخذ الإجراءات والعمل عم يمر بشكل جيد. شو بتقولوا للسنة الجديدة؟ سنة جديدة يعني إن شاء الله تكون سنة خير سنة بركة على كافة الشعوب والمكونات إن شاء الله تكون سنة جديدة غير السنة اللي مرت إن شاء الله تكون غير السنين اللي مرت على كافة الشعوب. مبارك عليكم. الله يسلمك. كرم كيف داره؟ شو تبيجي؟ صالونو. ها؟ عندي كمان عربي. عربي. شو بتقول اليوم وللسنة الجديدة؟ إن شاء الله سنة خير وللجميع ويعطيكم العافية. يعطيك العافية. Belê Aras ev e ji xwe berfa ku niha tê barîn niha li vê derê me heger kariba kesên xwedî erebeyên te jî sekinandiba nerînên wan girtibana. Xalid deqekê dikarî bisekinî? Çawa yî baş î? Ser çavê min ser Xalo îro berf dibarê piştî çend salan. Çiqas hûn kêfxweş in ji bo sala nû hûn çi dibêjin? Em gelkî kêfxweş in. Bi va va şoreşgera em gelkî kêfxweş in. Vê sermê derketine ber berfê û parastinê. Me diparêzin ne ji wa be teban şerh û merh çêtir in. Çilo bi hevalê me ne em karin nîqaşê bar bikin, em karin qerebalix bi ser wan bikin. Bi Xwedê em gelkî kêfxweş in. Em bi xêra Xwedê xwêra va şoreşgeran in. Saeta te xweş be em jî bi wan kêfxweş in. Ser çavê min ser serê min. Sersala we pîroz be. Sax be. Belê a rast yanî liv û tevgera xelkê jî weke me gotî zêdetir heye. Bi taybet niha em li qada Rojava ne. Bi vî awayî niha li vê derê yek ji kesên ku li vê derê sekirî bû erebeya wî şîranî li hêzên ewlekarî vela dike. Çayî baş? Sax be çavavan. Çi dibêjî ji bo îro vê rojê barîna berfê û sala nû? Û ji bo hêzên ewlekariyê bi taybet. Em giş cahiz in bi hevala re. Em giş bi wan re ne. Serme be, germe be, milet giştik bi li wana re yî. Em giş bi wan re ne, bi dil û bi can giştik. Û înşallah bi sala bê jî salekî li xweş be û neh be ser me û ser milet giştî. Em jî kêfxweş in û bi hêvî ne bi aramî derbas be. Belê Aras li vê derê me dixwast tevlîbûna xwe bi rastî li cem hêzên ewlekariyê çêkin. Ji ber vê sibehê de em di nava bajar de digerine. Yên ku herî zêdetir di bin vê her kes ji xwe nava karê xwe de lê yê ku di bin dikana xwe de yên ku deverên cuda lê bi taybet tenê yê ku di bin vê berfê de disekinin ku di vê kêliyê de bi awayekî xurt jî berf dibare heta niha jî ranewestiyane hêzên ewlekariyê ne hêja bû ku em werin li vê derê vî dîmenî ji we û temaşevanan re rakînin. Niha de sersala we hemû temaşevanan pîroz be. Belê Cudî, sersala te jî pîroz be. Berî ez xatirê xwe ji te bixwazim. Divê ez çend agahiyan ji te bigirim Cudî. Niha li bajarê Qamişlo li gundê derdora wê riyên sereke hatine girtin yan jî şaredarî ketiye nava liv û tevgerê weke Hêzên Ewlekariya Hundirîn? Belê a rast yanî ji xwe mirov dikare bije hîna rê nehatiye girtin. Rast e berf hîna bawayekî xurt e ye lê ji ber ku hîna erd jî şil bû Berfa ku tê bi taybet li ser yên sereke hîna rê mirov dikare bije lê ne nemaye nehatiye girtin. Lê tevî vê yekê jî ji xwe em şaredarî jî yanî dibêjin em amade ne heger riyek jî were girtin, heger kêmaniyek jî derkeve. Ji xwe bi rastî dîmenê Kobanî yê vê sibê şahid bû ku di saet şeşê sibehê de şaredariya Kobanî derketibû li ser yan û riyê vedikirin. Li Qamişlo jî heta niha yanî bi vî awayî ye. Mirov dikare hinekî rê bide nîşandan jî ji xwe ji te re bidim nîşandan. Hûn dibînin rê hîna vekirî ne ji ber ku baran jî pir heye û ji ber ku erd jî şil in berf hîna li erdê nehatiye girtin ji ber vê rê nehatine girtin lê dîsa jî şaredarî li vê derê amade ye dema rê jî werin girtin ew ê jî weke hêzên ewlekarî di nava xebatê de bin û rê vekin ji xwe ev sala borî jî dîsa dema biborî berî çend sala dema ku berf hat dîsa şaredarî di nava xebata de bûn hal bi derê dayikek jî hazir e ya dê tu çawa yî? Merheba ji te re. Çawa yî baş î? Baş im rehme li dê bavê te kurê. Niha tu ji bo hêzên ewlekariyê çi dibêjî? Ji bên vê berfê û baranê de. Xwedê Teala biseedîne, Xwedê Teala bihemîne kurê. Wehîdê min e jî ew jî li dêrê ye welet. Dilê min şewtîne. Silametî bê. Belê Aras ez bi vî awayî dikarim hem xebatên ku li vê derê têne kirin ji we û temaşevanan re rakînim. Belê Gelekî spas Cudî mala te ava mala hemê hêzên ewlekariya hundirîn ava gelekî spas ji bona kê xebatên wa hûn bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bûn.